Ez înşallah piştî heyvekê du heyva ez hes nakem ecelê bikem. Heta piçekê em ber pê di xwe dibînîn. Hêdî hêdî hindek dîrasata dikeyn, harîkariya layenê peywendîdarê pispor. Paş înşallah ez dihême vêre kak Fehîm we dê bernamê xwe înşallah pêşkêşî hewe keyn. Li 25 î şeş î 2020 bi tekraya dengê endamên Civata Parêzgeha Duhokê, Bawerî bi Elî Teter wekû parêzgarê niyê Duhokê hate dan. Li wî demî navbirî bû dezgehên ragihandinê got, Piştî mehek yan duên dî di plan û bernameyê xwe în me civatê û bo hewe berçav kem. Lê piştî borîna 11 meha taze hate civata parêzgehê û digel de kom bû. Mesela ev rêkarê di xwe parastinê bûn yê di koronayê heta berî heyvekê jî yanî heta serê heyva çar jî me ev muşkile gelek gelek hebûn. Me digel serokê encûmenê em ser xetê bûn, min got wê her gava hîn daxwazê bike û ez bêjim cenabê wî jî çendîn ew ê digel preskonferansa de jî amaje pê da got ku parêzgarê hazir e her gava yanî amadebûna xwe derbirî her gava em daxwazê bikin û ez nisbet min bi xwe ez hez dikim her sê heyva carekê jî kengî ew daxwazê bikin em bêyîne vêre pêk ve ez dê faydeyê bînim. Di kombûnê de fraksiyonên cuda cuda têbînî û pêşinyarên xwe gihandine parêzgarê. Serokê fraksiyona Yeketî jî dibêjît, Me gazinde ji parêzgarê kirin ji ber ku kêmtir xem bûye di çareserkirina kêşeyên hevwelatiyan de. Herêkekî wek nînaretiya licina xwe, wek nînaretiya devera xwe ew babetê an ew kêşên deverê gihandine cenabê wî. Rengê exlebiş wan babeta îtîla li ser heye ji ber ku ev e 11 mangek wê dest bi kar bûyî mawekê kêm nîne. Hindek babeta jî bo pitir gengeşekirinê û pitik lê pitir lêknêzîkirina ya raw bû çûna soz da ku dîvçûn bête kirin bo wan babetên he. Ew roja me deng jî pê da rast e em di hikûmeta xwe cihî de bûne. Lê me'nayê ew nîne em hemahengiyê nakin dema em ji hikûmetê de têne der. Babetê teqîmê ew ne karê me ye, ew karê cadê ye, cade tiviya bitin vê teqîma hev detin. Lê em hez kein fi'len ev ê bîte parêzgar xwe bidan tim parêzgarê bacêrî ne parêzgar bes temsîla lîsta xwe biketin yan jî hizba xwe biketin. Yek lew têbîniyane ew bû ke bi rastî gileyî lê kir li ber ewey ke ew hewlatyanê ke hana bo ême dênin Ême îşekan degênine û ew li ber wê kemterxem bû beramber ew îşanê ke ême li rûy li rêgê parêzger agadarman kerdibûwa. Belê yanî projeyê stratejî behs kira lewanê mesela matarê Duhok behs kira ke meselen boçî tewaw nakirêt êsta bi hemahengî destyan bi îşekan kirdoto li maweyekî nizîke tewaw dekin meselen basî nexweşxaneyê Berdereşman kird. کە ئەوە لەگەڵ چەندین وڵاتی مەسەلەن بیانی لە گفتوگۆدان بۆ ئەوەی ئەم پڕۆژەیە بچێتە بواری جێبەجێکردن و تەواو بکرێت. نێزیکی ساڵێکی li ser destbikarbûna parêzgarê niyê Duhokê derbas dibêt. Bo yekemîn care seredana civata parêzgehê diket. Lê digel vê çendê jî kombûneka dayê xistî û dîşt çavkên kamîra bi rê ve çû. Ev e demekî de ku zêdetirî 70 çalakvan û rojnamevanên vê parêzgehê hatine desteserkirin û çendîn projeyên mezin û stratejî bi rê ve mayne û çarenivîsê wan diyar nîne. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.